Dem baş temaşevan û şopînerên me hêja, ez Elî Omer im, yekem xeleka fêrbûna zimanê Holendî ji we re pêşkêş dikim. Di vê xelekê de em ê behsa tîpên Holendî cûrên wê bikin, çawa ev tîp têne bilêvkirin. Di zimanê Holendî de 26 tîpên sereke hene. Ji bilî wan jî tîpên pêkhatî hene ku ew jî her du tîp tîpeke nû dirust dikin û dengê wê jî cuda ye ji wa her du 26 tîpan. Serbarî wê yekê di zimanê Holendî de yan alfabeta Holendî de tîpên dengdar û dengdêr hene, yan jî dengdirêj û dengkurt wekû çawa ew yek di zimanê Kurdî de heye. Werin bi hev re yek bi yek tîp bi tîp bi lêv bikin û bixwînin. Ya sereke di vê xelekê de armanc jê ew e ku her kesê bixwaze fêrî zimanê Holendî bê, zanibê ew tîp çawa têne bilêvkirin. Fermo kin. Yekem tîp wekû çawa di hemî zimanên latînî de alfabeya wêna tîpa A ye. A, B, C, D, E, F, X, H, I. Tîpa I kurt e. I. Ya, K, L, M, N, O. Ev tîp jî kurt e. O. P, Q, R, S, T, Ü. Ev tîpa Ü eynî çawa di zimanê Kurdî de tê bilêvkirin, ev tîp heye. Ü tîpeke kurt e. Di zimanê Holendî de jî tu cudayî navbera wa de nîne, wekî zimanê Kurdî Ü tê bikaranîn. Li vir ev tîpa F di zimanê Îngilîzî de û pir zimanên din de jî ev tîp V ye, lê zimanê Holendî de F tê bikaranîn. Li pêşî de ba me F heye, li vir F yanî ne V ye. Her wiha tîpa W yan W li vir cuda ye di zimanê Holendî de tê xwendin yan jî tê bilêvkirin wek V, tîpa V. W di zimanê Holendî de V ye. Her wiha X, A, Z. Ev her 26 tîpên sereke ne. Em ê her tîpekê ji wanan jî nimûneyekê ser bidin da hûn bêhtir nas bikin û di serê we de bimînê. A. Auto wate bi Kurdî otombêl. B. Bal wate bi Kurdî top. C. Sîtrûn wate.